Lê ez bawer dikim li ser vî çiyayê girî da ve te gelek stran jî Wele min gotine. gelek kelam gotine. Yanî tu derketî li wir Min û got te çiyayê te çi dar û devî dîne, çi kevir Bak dîne. tu wî çiyayê dinêrî. Min got çiyayê girî daxê dinêre bihara berfê lê ki kevê gozile got gerçê qijikê de qijik jî bi te re bê ew ê hêlîn çêkir. Erê, erê. Keşkê got kuro loko gede ev çi miraz û gelo gotinê me bi te re çima Xwedê nekir. Erê min got ez ê li çiyayê girî daxê dinêrim serejêr e. Min got gera silê dinêr me xelê pezê nêr ew ji jorê ye. Ew li jor e. Erê. Keşkê got kuro loko gede nebije terî do mama min ya xayîn e yan bêxêr e. Heta çi welatê xerîbetî du te re destê min girtin dane mêre. Erê. Ma ez ê çiyayê girêdaxê dinêrim serê çi yê? Min bi te re destê hev girtûne em ê diçîne kavranî yê. Em çîne zozana ele daxê ser kanî yê. Te destê min girt ez xapan bime welatê xerîbî yê. Bêbext û te got ez azad bim te çima birime ser hêwî yê. Baw ez van hemiyan li ber xwe dibêjim. E wele îlan pêveke Kilamê saeta te lazim. saeta te xweş be. Erê wele. Yanî zaten dema tu ciwan bîyê tu derketîyê wan dira îlhama te jî çêbûye. Belê lê me ma wan dera digotin kekî ez berê reşber bûm 30 salî dirextar xebitam heşt neh motor kirîm firotin. A ya wê jî ev îmkanana tune bû. Min berê xew da digot ez wata ew kilamên bazara bîra min zaten şairê dinyayê bû. Tu ji bîra nakî yanî wî Na. hafiza te tu strankî dibêjî Ev da lê tu dibe ji bîra malê nakî. na da bîr nakim. Carkî di hafiza di wî bîra mejiyê te de Na xêr a qeyd binê dibe. em çûne Umreyê ser berzerê Hezretî Hemze. Hemze Mehmet İslam hebû a mala wî avê derê te ila me avê kulfe diçe a a em avê li wî mala wî ye. Erê neyse wira xeber da got bavê bi erebce xwendin min re salix da. Wexta ew ê giriya ez jî giriyam. Kurekî a pê cem bû min got Seyda dora min e. Divê min tê kilama bêje ev ra me racî ke kure wî ra kilama ne. Erê îja min got Hecî Mehmed dibêje dibilîne hêsra hûr hûr dibarîne. Dilê meriya dişewtîne, me û zîreta digerîne, Xwedê pêştir kes tinîne, eman eman hewar nayê. Em ê çi bikin ji te dinyayê, emrê çû îdî nayê, sel û ela ya Muhammed, hewar bavê Fatimayê. Çayê Xwedê di hember e, şehîd ketî Hezretî Hemze apê pêxember e. Heta tariyê dinyayê bi silmanan re bîye şer e. Mesela eva bi wê saetê got, eva dayînê Xwedê ne, ne heqê min e. Dayînê Xwedê ne rast e, apê Bekir saetê. Erê, ya Rebî tu me bikî şefaetê, me bikî merhemetê, me neylî qiyametê, me xelas kî sekeratê, eman eman hewar nayê. Em ê çi bikin ji te dinyayê, emrê çû îdî nayê, selû ela ya Muhammed, hewar bavê Fatmayê. Em carekê çûne hatine dîsa Îstenbolê, Mehdî Lutfî me digerîne, kekê em e birçîne, qe behsa nîn nake. Me nava şer digerîne, ne em westiyane. Bi gazê Îstenbolê dinêrim çiqas şirîn e. Mehdî bira wê heqê Xwedê nîne. Destê me girtiye saqo saqo qe Îstenbolê digerîne. Nabêje hûn e tîne yan birçîne Xwedê çato birçîbûna xwe çavê xwe min diqerpîne. Saeta te xweş. Erê kendî kur got bila bila nî. Na eva ki dayîna Xwedê ye. Mesela tiştek ta min şî qafê xwe kim hemen te li xwe dê qelbê me dibêjim yanî. Erê erê erê.